ایرو ججنا کرێکارایە و لە باژارێ مووسڵێ کەسێ چ پیتەدان بێ ئەvê çendê nekiriye û کرێکار her wekû hemî rojan diberdewamın li ser karê xwe. Beşekê evan kirêkaran dehan sala berdewamî li ser karê xwe kiriye, belê çi caran hest pê nekiriye ku cejnek heye û kesê negotiye cejna te pîroz bît. Her wesa niha kirêkar li Mosulê bi bihayekê zor kêm kar dikin. Di navbera 10 heta 20,000 dînarên Iraqî sererayî vê çendê ku têra xerciyên wî yên rojane naketin. عيد العمال Cejna kirêkaran bêguman helkefteka cîhaniya ku li Rêkefî yekî meha pênc dê te kirin. Zorbe welatan kar lê tê te rawestan bi tinê li Iraqê kirêkar yê berdewam e li ser karê xwe ji ber ku ew rojane kar dikit û her rojekê kar nekit parê wernagirit. من يقول لك كل عام وانت بخير که دبیجده ما ججنه هوا پیروز بید که پسیارا ما دکد کس پسیارا ما ناکد کرێکار li Mosul bi taybetî olê Iraqê bigiştî mafê wî hatiye berzekirin. Tiştekî herekêm ku bîmenîne. Ev mawe 45 salan e ez kar dikim. Belku pitir bî ji 45 salan. Min çi maf nîne û kesê parçezevî pêşkêşî min nekirîne. Miselna Fewzî her ji zarokîniya xwe kirêkar bûye û beriya çend rojan li qatê duê li avahiyekî keftiye xwarê û bi giranî birîndar bibû. Belê bi tinê xudanê karî xolê kiriye xudan û miselna dibêjît çi saziyên hikûmî pîtedan bi min nekiriye. من طابقة لسان يعني ما شفت كل شيء. Ez li qatê duê keftim û min çil berçavên xwe nedît. Li wî demê hikûmetê harîkariya min nekir. Tinê hostayê min paredana min. Belê hikûmetê ne pisyara min kiriye û ne ez dîtime. Aheng dihêne yeran bi hatina cejna kirêkaran li zorbey welatên cîhanê. Belê li Iraqê û taybet li bajarê Mosulê yek duruşum nahête dîtin ku ramana cejna kirêkaran bidetin. Kawa Emer Dengê Emerîka. Mosul.